Silav temaşan û bînerên hêja yên Tîşk TV'yê. Em dîsa hatine xizmeta ve bo pêşkêşkirina bernameya Navdarên Kurd. Em ê vê carê jî basa navdara Kurd Adîle Xanim bikin. Adîle Xanim yek ji van jinê navdar a Kurd bû ku gelek kesên rojhelatnas û kurdnas basa vê kirine û pesna bejn û bal û zîrekatî û xebata vê a derheq ciwatgeha vê de kirine. Adîle Xanim yek jin yek ji wan jinan bû ku di dîroka Iraqê de bû bi qaymeqam û ew ne tenê qaymeqam bû belkî vê jina navdar şaristaniyeteke modern anî nav ciwatgeha xwe û gelek xizmetguzarî bo xelkê xwe anîn. Destpêka bernamê em ê hin mînakan ji we re bas bikin ku dîroknivîs û kurdnasên bîhanî çawa basa rola jinên kurd û nemaze Adile Xanimê kirine û her wisa em ê behsa jiyana vê bikin û xalên girîng ên vê jina navdar bikin ka bo netewa xwe çi kiriye. Jinên Kurd her ji serdemên berê ve xwedî bîr û hişmendiyên taybet bûne û di nav ciwatgeha Kurdan de jî gelek jinên zana û zîrek hilkeftine û bala ciwatgeha Kurdî û nemaze bala gelek dîroknivîs û rojhelatnasên bîhanî jî bo aliyên xwe ve rakişandine û bûne cihê serbilindiya netewa Kurd. Di vê derheqê de kurdnasê rûsî Vîlademîr Fyodorvîç Mîronskî kurd bi pêşkewtîtirîn û şaristaniyetîtirîn neteve daye zanîn. Mister Rîç jî jinên ereb, tirk û fars digel jinên kurd berawird kirine û gotiye jinên kurd derheq pile û serbestî û zîrekatî û demanpakiya xwe ve li jinên neteveyên din pêşkewtîtir in. Her wisa cihê rêz û sitayişa gelek gerok û rojhelatnasên din ên bîhanî bûne. Yek ji wan jinan ku cihê serbilindiya neteva Kurd e û zîrekatî û payebilindiya vê ketiye ser zarê bîhaniyan Adîle Xanim bûye. Mêcêrson, efserê siyasî û rojhelatnas ê Brîtanî, Derheq Adîle Xanimê wiha gotiye, Adîle Xanim jineke desthilatdar û civakî û bazirganî ye û ew destkewtên şaristaniyetî û bînasazî di Helebcê de dike. Ew jine kî bûye ku wiha kesên bi nav û bang ên bîhanî basa vê kirine? Malbatek piştî ji navçûna fermanrevaya Mîrnişîniya Baban li sala 1851 an de li bajarê Silêmaniyê ve ber bi bajarê Sineyê ve çûye ku vê demê ew bajar di bin desthilata Erdelaniyan de bû û li vê niştecî dibin. Ew malbat jî ya Ebdulqadir Begê kurê Hemîd Begê Sahibqeran bû. Adîle Xanim ji vê malbata naskirî di sala 1859 an de li bajarê Sineyê ji dayik bûye. Bajarê Sineyê bajarê mîrnişêniya Erdelan e. Ew jiyana xwe di vî bajarî de derbas dike. Ew jina navdar sala 1895 an digel kesekî naskirî ê devera Helebçeyê yê bi navê Osman dizevice. Piştî mirina Mehmûd Paşa yê Caf, serokayetiya eşîra Caf dikeve stûyê Osman Paşa yê Caf û Adîle Xanim jî dibe hewkarê mêrê xwe. Dema ku Osman Paşa pîr dibe û herwesa piştî mirina vê jî li sala 1905 an. Adîle Xanim tew kar û barê eşîra Caf birêve dibe û navûbangî vî li tew deverên Şarezûr û Hewreman û cihên din ên Başûrê Kurdistanê de belav dibe û herwisa rêzekî zêde jî di nav xelkê Rojhilatê Kurdistanê de dibe. Ew jine li dawiya sedeya nozdan û destpêka sedeya bîstan roleke girîng li dîroka ciwatgeha kurdî ya vê serdemê û nemaze li navçeya Helebçe û Şarezûr û Hewremanê de dibe. Adîle Xanim piştî mirina mêrê xwe çi dike û xalên erênî û yên bêhêz yên vê jina Kurd çi bûne ku ew wiha bûye navdar? Birêvebirina karûbarê eşîreyekî mezin li devera Helebçe û deşta Şarezûr û afirandina peyvendiyên bihêz digel Îngilîziyan karê her kesê nebû. Lê vê jina Kurd a zîrek ew kêşa stûyî xwe. Piştî serkirdayetîkirina eşîreyekî mezin a vekî eşîreya Caf, desthilata vê ewqas mezin bû ku ew bi şajina bêtac a Şarezûrê hatibû nasîn. Ew bajarê Helebçe ye. Bajarek ku niha bi bajarê kîmyabarankirî tê naskirin. Ew bajare bi saya serî Adîle Xanim, Osman Paşayê hewjînê vê û Tahir Beg û Ehmed Muxtar Begê kurên vê gelek bîna û gelek avedaniyên dinê bi xwe ve dîtin. Ew bajare di serdemê Adîle Xanimê de li gundekî ku bi pişt guh ve hatibû avêtin wiha bû bi bajareke avedan û pêşkewtî. Adîle Xanim di vî bajarî de rêya bazirganiyê digel bajarên ku cîranên van bûne vekirî û çendîn dukan û bazar avedan kir. Her wek tê zanîn Adîle Xanim yekemîn qaymeqama jin li dîroka Iraqê de bûye û di sala 1909 an ew bûye qaymeqamê Helebçeyê. Ew ne tenê fermanreva ya rasteqîne ya vê deverê bû, belkî ew di astekî bilind a siyasî de jî bû. Vê dadgeha taybet bi xwe hebû û girtîgehek çêkiribû û bi xwe jî serperestiya dadgehê dikir û kesên xerabkar ceza didan. Her wisa koşk û talarên ciwan çêkirin û rêkûpêkiyek di Helebçeyê de afirand û ew gundên ku di serdemê dagirkeriya Osmaniyan de hatibûne jibîrkirin ji nû ve avedan kirin û Helebçe kire bajareke siyasî û bazirganî û heta vê salê hatibû ku Osmaniyan pexîlatî bi vî bajarî re dikirin. Lê heta bo carekî jî Adîle Xanimê îzn neda ku Osmanî bargehên xwe di devera vê de dabimerzîne. Miss Bell vê serdemê nûçegihaneke Brîtanî li Rojhilata Navîn bû û sala 1921 an serdana Helebçeyê kiriye û Adîle Xanimê dibîne û di nivîsandina xwe de pesna bejn û balê Adîle Xanimê dike û dinivîse, Em wekî Brîtaniyan nabe hesabê bo Adîle Xanimê nekin. Ew di deverê de baladest e, fermanraveya eşîra Caf e, bi şiyan e û şiyana vê di astekî de ye ku mirov nikare heta fikrê jî lê bike. Her wisa ew jineke balkêş e û bi kincên kurdî rind û xaşik e. Vê jina navdar di varê aborî de gelek xizmetên mezin bi xelkê xwe kirine. Vê bi desthilatdariya xwe ew yeka nîşanê welatên cîhanî da ku jinên Kurd di vê serdemê de jî vek hev in, digel mêran dikarin di nav ciwatgeha Kurdan de bigihin bi desthilatê û heta dikarin di nav karên siyasî de jî beşdariyê bikin. Di vê derheqê de Kurdnasê Rûsî Vladimir Fyodorvich Mironskiy. Sala 1909 an serdana Başûrê Kurdistanê kiriye û her wisa ber bi Helebçeyê ve jî diçe û dibe mêvanê Adîle Xanimê û di bîreveriyên xwe de wiha gotiye, Adîle Xanim jineke bêmînak bûye û ew kesek têgehiştî û xwedî kesayetiyeke bihêz bûye. Edmund Dês, ewserekî Sipaha Brîtanya li Başûrê Kurdistanê, derheq Adîle Xanimê wiha gotiye, Tew desthilata Osman Paşa piştî mirina vî kewte destê jina vî, ku di rastî de ew jin şajina taşpênedayî ya Şarezorê bûye. Adîle Xanimê gelek hez ji pêşxistina xwendinê kiriye û her lewma jî çendîn dibistan avedan kirin. Piştî xizmetek zêde bi xelkê xwe re, Ew jina navdar li roja yanzdehê Nîsana 1924 an diçe ser dilovaniya Xwedê û li goristana Ebabeyl li bajarê Helebçê bi axa pîroz a Kurdistanê tê sipartin. Vê jina navdar bi anîna şaristaniyeteke modern bo nav xelkê xwe û bi kar û xizmetên ku bi neteva xwe kirin, bû mînakek bo tew jinên li pey xwe û da xuyakirin ku Jin jî dikarin xwediyê bandor be li ser ciwatgeha xwe û dikare di gelek waran de bo pêşxistina neteva xwe xizmetan bike. Jiyan bi hemû aliyekî ve hatiye îspatkirin ku şaristaniyet û avedanî di her ciheke vê cîhanê de tenê bi hizr û qaveta mêran nayê afirandin. Belkî dibe hewkariya jinan jî digel van be di ciwatgeha kurdî ya me de jî ji serdemeke nû ve û serdemê berê ve gelek jinên zîrek hatine nav karên siyasî û berpirsayetî û roleke xuya û berçav derheq binyatnanîna ciwatgeha kurd û berevanîkirin ji niştîman û pêşxistina zanyariyan di varên cuda de. Her wisa gelek jinên navdar yên mîna Qedem Xêr, Mestûre Erdelan, Hepse Xan û Adîle Xanim û gelek jinên din hilkeftine û di hember neteva xwe de xizmetên bêhempa kirine û îsbat kirine ku jin jî dikare vek mêran bo pêşve birin û pêşxistina ciwatgehê xebatê bikin. Temaşan û bînerên hêja, em bi vî avayî jî gihane dawiya bernameyê. Heta bernameyeke din hûn bimînin di nav xêr û xweşiyan de.